Vienna mêvanê min dibe. Silav û rêz birêz Dirar bo te. Destpêkê de dixwazim girîngiya vê kongreyê îro di vê dema hestiyar de çi ye tu ji me re binirxîne. Silav ji we re. Derbarê vî kongirê de ku piştî pênc salan tê girêdan ji kongirê sêyemîn, ev kongir yê çaremîn e yê Meclisa Sûriya Demokrat. Di rastî de ev direngî Sedema wê ew rewşa ku hebû li ku navçe tê de derbas bû. Em ana ser deriyên di kongirên nuh in, em dixwazin sûdê ji wê ezmûna ku em tê de derbas bûne bibînin. Ew gefên ku hatine pêşiya me, hevdîtinên me gelek in gel hêzên Sûrî, rûbûn heye. Digel rikberan her wiha ew hewldan ji bo derbasbûna proseya siyasî her wiha hin bîroke jî hene ku em berdewam pêşniyar dikin ji bo nûkirina dîtina karê me her wiha rêbaza me di siyasetê de di di civakê de û di peywendiyan de. Ev kongir Qonaxeke nû ye ku dibe alîkar be ji bo destnîşankirina rola rasteqîne ya hebûna me li ser saheya siyasî her wiha li ser xaka Sûriyê. Ev babet em ana di di hewleke lêgerînê de ne ku û di destpêka girêdana vê kongreyê de îro Diyalog heye, bi dirêjayî heye di hemû babetan de ku dibe ew rastî me bên di pêşerojê de ji bo ku hemû wan destkeftên ku di pêşerojê de em bi dest bixin jî. Kek Riyad dixwazim bizanibim yanî nuha çareseriya siyasî li Sûriye dûr xuya dike. Desthilat rejîma Şamê rij de li ser çareseriyeke serbazî. Îtilaf jî, Îtilafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê jî yanî nikarîbûye û nikarê kargeriyekî bandoreke mezin bike. MSD dikarê rolekê bilêzê li gora baweriya te? Em siyaseta dibînin ku ji bo pêşerojê û em sûdê ji ezmûnên berê jî dibînin. Di dîtina min de ew pêşhatên yan jî guhertinên ku çêdibin ew dê bandorê li ser heme aliyan bike Çi ser rejîmê, ser opozisyonê, ser me jî wek Encûmena Sûriya Demokrat. Ji bo vê yekê jî em hazirî dikin ji bo zêdetir diyalog û bihevgirtin, her wiha wan hizban ku ku roleke xwe bibînin di civakê de û di kar de yê dezgayî. Em vekirîne demokrasî bi ser hemî gelên navçeyê. Di heman demê de jî em rêveberiya siyaseteke nuh ji bo rûbirûbûna guhertinên nuh. Em kar li ser dikin ku bûyerek jî heye di çar salên borî de em dixwazin ku di vê sala bê de em bi cî bînin di sala 2024 an de ew jî kongira hêz û aliyên demokratî ku em me ev bi cî anî Em dê zemîneke baş ji bo pozisyona Sûriyê bi cî bînin ku ew jî bibe alternatîveke baş ji bo destkeftên nuha hatî. Bi vê yekê jî derbarê rejîmê û rola wê, rejîm lawaz e, nikare tiştekî bilivîne, tiştek di destê wî de nemaye ku karibe bi cî bîne. Taybet jî Îran ku siyasetê ji bo wî datîne, her wiha Rûsyê sûdê dibîne ku ev jî her du kar dikin ji bo rûbirûbûna Amerîka li navçeyê û em hevpeymanên Amerîka jî li navçeyê. Kek Riyad dixwazim bizanibim diyalogek Diyalogek di navbeyna MSD û Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê de heye. Hûn dixwazin diyalogek hebe di navbeyna we û îtîlafê de? Di rastiyê de di vê salê de çi diyalog fireh tune bûn, lê hewldan hebûn, çi encamê wê nebûn. Bi vê yekê jî me tenê ji bo li gel hêzên Sûrî me hevdîtin dikirin. Em tekeziyê dikin ku li gel Desteya Hemahengiyê sedemên vê nêzîkbûnê her wiha kaxezeke lêktêgihiştinê jî heye di navbera me de û hûn dizanin jî Desteya Hemahengiyê opozisyona hundir pêk tîne. He li gel hêz û aliyên siyasî me di gelek caran di li Helebê me hevdû dîtin lê derbarê rejîmê ti hevdîtin Di vê salê de tune bû, di sala borî de jî hewldanê me jî gel opozisyona derve jî wek îtîlafê bo nimûne ew jî bê encam bû. Kek Riyad aliyên nuhê ku tevlî mesede bûne hene gelo di vê kongreyê de? Belê, tişta nuh ku hejmarek ji hêzên siyasî ku li Bakurî Rojavayê Sûriyeyê li Idlibê û navçeyên din hatine pêkanîn ku ew jî bingehên wan yên dîrokî hene di karê opozisyonê de di şoreşa Sûriyê de jî hin ji wan jî beşdar bûn di hemî çalakiyên şoreşê de ew jî di bin navên din de kar dikin. Em li cem me jî nêzîkî çar pêkhate hene di nava vî kongreyê de ku li vî kongreyê zêde bûne û beşdar bûne di vî kongreyê de yê Encûmena Sûriya Demokrat ya çaremîn. Her wiha peywendiyên nû jî hene gel kesayetiyên siyasî, eşayerî ku rola wan hene li Herwiha eşîreyên wan ew jî bi beşdar bûn di kongir de dibe jî ku ew rola wan yan jî bandora wan hebe. Kek Riyad îro li gor agahdariyê me hevserokên nû jî tên hilbijartin. Tu jî kandîd î ji bo hevserokatiyê? Na, tenê ez di salên borî de min kar sekinandiye ew jî wergirtina postan ku ew jî awayekî demokrasî nîşanî hemî aliyan û siyaseta Sûriyê bidin lê min ez di rola xwe de sekinîm Lê hevala min ya hevserokatiyê ew jî di wê du kesên nuh bên herwiha pêkhateyên nuh ji bo encûmena giştî dê navên nuh hebin. Bi vê yekê jî desteya serokatiyê tê pêkanîn wek encûmena serokatiyê bi awayekî nuh. Gelek spas bo te rêzdar Riyad Dirar ji Vienna li gel me bû.